Xwişk û birayên hêja dema we xweş be, hêvî dikim rewşa we baş be. Cejna Qurbanê li we pîroz be. Îro roja yekemîn e a cejna Qurbanê. Ez vê cejnê li seranserê Kurdistanê li gelê me li hundirê welat li derveyê welat pîroz dikim û bi taybet hemwelatiyê me, welatparêzên me, dost û hevalên me ê herêma Efrînê û herêma Kobanê ez ji dil û can cejna wan pîroz dikim. Çima ez bi taybet ev jî ji ber ku herêma Kurdistana Rojava, Kurdistana Sûrî Qamişlo bi bajarê evînê dihat naskirin, Kobanê bajarê berxwedanê û Efrînê bajarê zeytûna û birîndar û êş û azariya dagirkeriya dewleta Tirk û kirêgirtiyên wê niha di wê rewşa hanê de ye. Her bajarekî me yê Rojavayê Kurdistanê taybetmendiyekî wê heye. Her bajarekî me yê Kurdistana Sûrî, Kurdistana Rojava taybetmendiyekî wê heye, ciyekî wê yê girîng heye. Bêyî wê, bêyî vî bajarê hanê Kurdistana Rojava kêm e. Yanî Kurdistana Rojavayê bê Efrînê nabe. Efrîn jî bê Kurdistana Rojava nabe. Kurdistana Rojava bê Kobanê nabe. Kobanê jî bi tena xwe nikaribe bi tiştek û bê Kurdistana Rojava nabe. Ev rastiya hanê ji ber ku taybetmendiya cografî a Kurdistana Rojava ku sê beşên wilo piçekî ji hev cuda dihêlin û û yanî girîngî û pêwîstî didin ku bêtir bi hevdû girêdayî bin ku karibin ji ber ku mesela Kurd doza Kurd Li Sûriyê doza Kurdistana Sûrî ne doza herêmekî ye, doza evan her sên herêmên sereke ye û doza Kurdên Sûriyê li seranserî Sûriyê ye. Mesele mere wilo herêmî lê nenerim. Çima ez van axaftinê han dikim? Ez dibînim ku li ser sosyal medya êrîş li ser vê şandeya ku gerek here Şamê bi rejîma Şamê re danûstendin bike, êrîş li ser hene yanî û wilo xemgînîk heye û xemgînîkî wilo herêmî Tiştekî wilo ne baş, berê di nava Kurdan de tune bû. Ev kî ye ê ku vê mesela hanê gur dike yanî? Şande eger ji Efrînê û Kobanê bin û ji ehlê Cizîrê xwe bixeyidînin û bêjin û kanî Cizîrê û çima herêma Cizîrê tê tune ye. Wilo rabin hêrs bibin û posta binivîsînin û şer û dijûna bikin, çêra bikin, gotinên nexweş bikin, bêrêzî bikin ehlê Cizîrê ha. Ja ku bêjin wela ev şandeya hanê dibin kontrola Mazlûm Ebdî de yê, Mazlûm Ebdî ji Kobanê yê. Dibin Îlham Ehmed, Îlham Ehmed jî ji Efrîn de yê, em qebûl nakin. Tevgera me ya siyasî ji 57 de ji 32 de ji 30 nizanim ji kengî de ka destpêka tevgera ji xoybûnê. Giregirên ku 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 rêvebirên vê tevgera hanê li Cezîrê bûn û niha Kobanê û Efrînê hemû tişketî distê wan. Salih Mislim e û Zuhat Kobanê ye û û Mazlûm Kobanê ye û nizanim kî ye û Îlham Ehmed e û Bedran Çiya jî ji xwe Bedran Çiya jî ji Efrînê ye. Û ew hevseroka ew cîgira Min navê wê ji bîr kir. Hevseroka Qesedê ew jî ji Efrînê ye. Û ji em cî rabin bixeyidin û em bigirîn em bêjin ka û eyne el cezîre û çima cezîrê tê tune ye. Yanî tiştekî bi rastî wilo li xweşa min nehat ne ji ber ku ez cezîrê me. Li xweşa min nehat ji ber ku ez Kurd im. Ji ber ku ez Kurdê Rojava me, ji ber ku ez Kurdê Kurdistana Sûrî me. Yanî ez dizanim ev partiyên di hundirê vê şandeya hanê hene. Partiyên ENKS, partiyên wekî din, partiya pêşverû. Ez nas dikim di nav wan de bi hezaran endam ji Kobanê û ji Efrînê hene. Ev partî dema ku diçin nûnertiya Cizîrê nakin, nûnertiya seranserê Rojavayê Kurdistanê dikin. Nûnertiya yanî partiyê xwe jî nakin. Nûnertiya dozekî dikin. Çênabe nivîskarên me, rewşenbîrên me, aktîvîstên me wilo xwe bixeyîdînin û herêma Efrînê û nizanim çi û gerek em kanî Efrîn tu dibê qey eger yekî Efrînî di nav de hebe wê dinya xerab ke. Yekî Efrînî di nav de hebe ew tenê dikare Efrînê biparêze. Ê me evê din wê hemû Efrînê bifiroşin. Yekî Kobanê di nav de hebe wê tenê ew Kobanê biparêze. Ew Ömer Kalo di nav de be wê Ömer Kalo tenê Kobanê biparêze. Farûq Hec Mistefa di nav de be çênabe ev şandeya hanê kêm e. Ka Farûq Hec Mistefa? Ka Ömer Kalo? Kesek tune yê Kobanê biparêze. Ew çawa kesek tune yê Kobanê biparêze? Ez mîsal dibêjim. Mînak dibêjim. Ya ev rêxistina partiyê hanê qey wê herin bazariyê li ser doza Kobanê, li ser doza Efrînê ku beşeke ji doza Rojavayê Kurdistanê, ji doza Kurd li Sûriyê. Hûn çima wilo teng û herêmî li meselê dinerin? Ba yanî ez nabêjim tiştekî xweş e, tiştekî baş bû ev şandeya hanê. Yani yekî ji Efrînê di nav de ba, yekî ji Kobanê di nav de ba, baş bû. Lê nebû. Mere neke mijara şer û pevçûna. Mere neke mijara nakokiya. Mere neke mijara niha ez dema ez rexne li PKK'ê dikim dibê ente tusîrul fitne. Kurd gihaştine hevdû û tu fitneyê çêdike. Ez rexne li PKK'ê dikim ha te eleqe vê tune ye. Cemaeta Şêx Alî û ev kesê ku ji nû bûne apoçî êrîş dikin ente tusîrul belbele wel fitne tu fitnê çê dike û tu belbelê çê dike. Û ji xwe li van biraderê han. Yanî li gorî me li gorî me mîsal ez mînak dibêjim yanî ne şert yanî mînak. Yanî Kamîran Hec Ebdo dikarîbû nav di cih bigirdana ku kesayetiyekî mijûl e bi siyasetê, mijûl e bi rewşenbîrî. Ez mînak dibêjim dibe ku ji Kamîran Hec Ebdo jî çêtirtir hebin yên baştir hebin. Ez mînak dibêjim. Nebû. Ji em rabin werin bikin mijar û bikin wilo alavekî û mijarekî ji êrîşêr û êrîşî vê şandeya hanê bin nabe yanî li gorî me ev tiştekî ne baş e. Ev tiştekî herêmî ye. Tiştekî wilo nakokiyan çêdike, nakokiyan gur dike. Herêm yanî herêmatî di nava Kurdên Rojava wekî çîrokên berê Mehmûdkî û Osmankî, Aşîtî û Xerbî û nizanim Kobankî û Efrînkî. Bi vî mantiqê hanê yanî li gorî me tiştekî ne baş. Ne tiştekî girî eleqeya wê bi siyasetê heye, ne tiştekî eleqeya wê bi rewşenbîrtiyê heye. Em hemû ji Efrînê ne, em hemû ji Kobanê ne, em hemû Kurdê Rojava ne, doza me yek e, mafê me yek e. Ka bere ev camêrê han herin, em binerin, em ji wan ka li wê çi bikin? Em ji wan re bibin hêz, em ji wan bibin piştgir, em moralê bidin wan. Ya em neçin êrîşî wan nekin yani. والوفد الكردي ناقص لأنه والله تمثيلا كوباني ديتنا كورو هي خلي سر مانه سروكي في جفاتا هاني حمو اوي چیروکا هاني حمو ji Kobanê Mezlûm Ebdî ji kî derê ye? Qesede mane ew vê mesela hanê hemû birêve dibe. Ev şandeya hanê gelekî kêm ji ber ku Efrîn tê de tune. Ka Efrîn? Koma Elham Ehmed ji kî mane seroka vê qerebalix vê daweta hanê vê civata hanê mane Elham Ehmed e û cîgira Mezlûm Ebdê jî yeka Efrînî ye. Min navê wê ji bîr kiriye kadrekî PKK'yî min berê behsa wê kir. Her du jî ji Efrînê. Ja di nava van rêxistinê hanê de, di nava van partiyê hanê de, di nava PYD'ê de. Di nava nizanim Qesedê de. Ya ev Salih yanî te tu yekî ji yanî ya Salih Mislim te ji bo xatirê ehlê Kobanê te pêşniyaza te berê yekî ji Kobanê bana. Ene kese enda ew ê wan nûnerê wan ji herêma Cizîrê te bîr bibira Salih Mislim te bîr bibira te yekî ji Kobanê bikira pêşniyaz dinya xera nebû. We yekî ji Efrînê jî bikira pêşniyaz dinya xera nebû. We nekir. Ne tenê yanî rexne diçe li ser kî, rexne piranî diçe li ser bi giştî diçe li ser şandeyê û piranî diçe li ser ENKS û PDKS. Ma biraderê din jî wilo nekirin. Biraderên ku dibêjin berxwedana Kobanê ji xwe ameyî û berxwedana Efrînê ameyî ev biraderên PYD û Apocî divê ew bikirana nekirin. Şaş e e şaş. Di cih de yî na ne di cih de yî. Ê baş e ez vê bikim kul û derd û mijara êrîşê û wekî çekekî li dijî vê şandeya hanê bi kar bînim baş e? Na. Tiştekî pozîtîf e? Na. Tiştekî gelekî negatîf e. Gelekî nehênî ye. Gelekî ne baş e. Di rewşa hanê de. Di rewşekî ku ji Kurda tê xwestin piçekî xwe bi ser hev dibînin, piçekî li li hev guhdar bikin, ji hev dûr bibin hêz û moral. Yekî li ser Facebookê ji min re nivisandibû Osman Millo ez wî nas nakim yanî kelîmetu heqî û rad biha batil. Kurim got batilê ku ez dibêjim çi yanî ka min çi batil xwestiye ser vîdeoya derbas bûyî. Min piştgiriya xwe ji bo vê şandeya hanê da diyar kirin. Yani evî camêrê hanê min dike min duat el batil. Kelîmetu heqî te piştgiriya xwe ji bo vê şandeya hanê kiriye kelîmetu heqî û rad biha batil. Ev gotin ji mir eyb ji mir were gotin. Eyb eyb. Çi batil min xwestiye? Ez piştgiriya vê şandeya hanê dikim kelîmet heq û rahat biha batil. Piçek min pêr danûstendin kirim nerî ser eşk e. Û ji mir dibe ê nivîskar gerek wilo mutewadi be û gerek wilo bersivê nede. Kuro nivîskar insan e torê were îhana kerameta wî bike nivîskar ew ê ew ê ew ê nizanim ev wîsam û nîşana nivîskariyê wê deyne alîkî wê wek kurd nêzîkî te bibe. Wê bersiva te bide. Ez nikarim yanî wextê min tune ye ez bi yekî bi vî rengî wilo mutewadi bim. Naz evê ku wilo bi wedaa nêzîkî mero dibin ez nikarim wan re mutewadi bim. Kî dibe bera bibe. Kelîmet heq yurad biha batil tu dibê qey mala min ê ez bi teklîfa Aldar Xelîl ya bi teklîfa Mazlûm Ebdê ya bi teklîfa Mihemed Smaîl ya Silêman Oso ya Selah Derwîş ez piştgiriya xwe didim di diyarkirin. Ne teklîf û ne tiştek ev wacibê min e ez dibînim ev erkê min e ev delameta min e ev pêwera min e ku roja îro gerek ez vî rengî biaxivim. Banga piştgiriyê bikim. Tiştên herêmî, tiştên nehênî, tiştên selbî deynim alîkî. Ev ji min tê xwestin. Ez dibînim ev ji min tê xwestin. Demîrê min ji min dixwe yanî bi vî rengî li ser min ferz dike û gerek ez xwedî helwestekî bi vî rengî bim. Ja biraderê me ez fêm nakim yanî ya ana bi Xwedê kin ya Farûq Hec Mistefa tê de bana. Rêz ji bo Farûq Hec Mistefa yani kekê Farûq ya rêz ji bo wî. Ew ê çi lê zêde bikirana yanî. Farûq ne tê de yî çi wê çi çêkê. Ma mesele dîkor e, ma mesele kombars e, ma mesele muhasasa ye. Hûn çima wilo ne? Biraderê me yanî ez dibînim ez û ja hinek nivîskar û hinek rewşenbîr û hinek nizanim çi wilo wilo xwe tengijandin û xwe xeyîdandin û û. Û hema êrîş dikin, êrîş dikin we xêrê û çima vî rengî ne. Bêjin tevlî ku nûnerekî ji Efrînê de tune lê em wekî Efrînî heta dawî em piştgirî dikin. Kala me binerin xelkê Cezîrê heya çi derece wê mafê Efrînê biparêzin. Bêjin Tevlî ku Kobanê di nav de tune heta dawî me piştgiriya vê şandeya hanê bikin. Ev dibe îmtîhan, ev dibe îmtîhan ji PDKS û ENKS û PYD re ku heya çi derece, heya kîjan radeyê, kîjan asteyê Kobanê û Efrînê diparêzin wekî beşên girîng ji Kurdistana Sûrî ji Kurdistana Rojava. Eger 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 Cizîrê mejiyê Kurdistana Rojava bi Efrînê dilê Kurdistana Rojavayê. Ma me jî bê dil dikare liv û tevgerê bike. Eger Efrîn me jî yê Kurdistana Rojava be, Kobanê yanî Cizîrê dilê Kurdistana Rojavayê. Ma dil jî bê me jî dikare te bigere, eger te bigere jî demek e. Û di navbera me jî û dil tiştên gelekî girîng heye. Gelekî xweşik heye, gelekî pîroz û baş heye, ew jî Kobanê ye. Dîmenekî bi vî rengî, hestekî bi vî rengî, bîr û baweriyekî bi vî rengî mere, mere li meselê binere, mere nebêje û eyne Efrîn هذا nizanim ان هذا الوفد يقف على ساق واحدة والجزراويين Wilo van gotin modnê hanê ev çi ye? Kurdê me yê Rojava ji kengî wilo bûn? Ev nivîskarê me û rewşenbîrê me çima dadikevin vê asta hanê? Ji ber çi wilo van van nerînê yanî perçebûyînê û herîmtiyê di nava Kurda de wilo diresixînin belav dikin? Bi rastî yanî ez şerm dikim. Ji van helwestên hanê. Di wextekî de di wextekî de yanî evê hikûmeta şer'e dibînin piranî ji Idlibê. Piranî ha. Lê ev biraderê dêra zorê xwe kuştine û xwe bi vê hikûmeta hanê. Piranî ji Idlibê Helebî tew rabûne li ser çok û nîvê û parastinê dikin. Tev ji Idlibê û dibêjin nizanim deverê din Şamê û xweldora wê civandine dibînin yek rengeha. Piraniya desthilatdariya Sûrî piranî desthilatdariya Cebhet el-Nesrayî. Lê kesek wilo ji xwe re nake derd. Ev ev kesên ku êrîş dikirin Hesen Dixê tiştek nema û li ser coranî nedibû. Bû dawî çû piştgiriya wî kir. Dema ku bû desthilatdar, dema ku bû nûner, tanî alîkî çû piştgiriya wî kir. Îmem çima wilo ne? Hemam li hemana niha, li hemana. Ku em rabin xwe bixeyidînin û xwe bitengijînin û û çîroka ji hev dûr çêkin û problem û kêşeya ji hev dûr çêkin ya û ya û bes e. Bi rastî bes e. Û ev kesên nivîskar û aktîvîst û rojnamevanên ku tevlî van çîrokê hanê dibin, bi rastî li gorî min rolekî wan î nehênî, negetîfî, ne baş pir heye. Pir heye. Dibê ev ev rol nelîzin. Dibê helwesta wan helwestekî yanî pozîtîf bi, erênî bi, terhîb bi, pêşwaziyekî hinek têbîniya li ser bisecilînin, bêjin wela xweska hebana baş bû, nebû. Lê nabêjin ku di hundirê van partiyê hanê, di hundirê van rêxistinê hanê de bi seda, bi hezara Efrînî û Kobankî, Kobanî di nav de hene. Nabêjin. Sibe wela yekî ji Amûdê were bêje, we eyne Amûd e? Çima Amûdê ne tê teyî axî Amûda bavê Mihemed û û mastê mala Qerno û kebabê mala Qerno û mastê mala nizanim Qiço. Û kanî ma. Salah Derwîş ji Dirbêsiyê ye û Silêman Oso ji Dirbêsiyê ye û navî wî çî Mihemed Smaîl ji xwe ji Dêrikê ye. Kîma Fêsel Yûsif ji Qamişloyê ka bije yani nizam ka ji Amûdê ne ji yani mîsal ez bijim mînak bijim ehlê Amûdê bijim wala ka çima ji Amûdê de وأين عمود بلد المليون شاعر والمليون فنان والمليون nizanim çi karnûlo bêjin de baş e te yekî ji Amûdê danî û ji deqorî وجا ميرسيني راب بغيد نبج وأين الميرسيني من هذه المسألة؟ بۆچ نونەر نەش مێرسینیایی بەرەل کێرەکا دەقۆری یەکی گاباری یان یەکی مێرسینی یان یەکی کوڕمی یان یەکی عەشیرن لە عامودێ ولو نابێ هەر ku meriv wilo bi li tefasîla biçe û behsa xwe bike û ka ez kuro di rewşên wî rengî bê ka em ne ez ne herêma me bê ka doza me bê ka mafê me wek gelê Kurd ne wek gelê Efrînê wek gelê Cizîrê wek gelê Kobanê wek gelê Dirbêsiyê û gelê Amûdê wek gelê Kurd li meselê binerin. Ez hêvî dikim piçekî di rêya vê vîdeoya hanê de hinek nerîn, hinek nerazîbûn, hinek rexne jî ev biraderê me wilo ber çav derbas bikin. Halê hazir rewşekî bi vî rengî heye heta ji me bê em enerjiyekî pozîtîf bidin vê şandeya hanê em piştgiriyekî pozîtîf bidênê. Yani em nikaribin ev jî ji me neyê em ne li dij bin em êrîş nekin. Baş e li vir ez têm dawiya vê axaftinê vê mijarê heta mijarekî din di nava xêr û xweşiyê de bimînin.